کۆمکردنا دەتان دە بڕیارên سیاسی و ئابووری دا خودیە گرنگیەکە تایبەتە چ ji aliyê hikûmetan vebe çi ji aliyê dezgehên darayî vebe. Ji ber vê yekê jî dê korbenda abûriya Davosê da îsal ev babet cihê giringî ye û wê bibe mijara çend panêlan. Li Amerîka ew kompanyayên ku karê wan komkirin û şûrvekirina dateyan e ji sedî çarê bazara kar ya Amerîka pêktîne. Herwiha kompanyayên peywendîdar yên komkirina dateyan ji sedî pênc temamiya berhemên navxwayê Amerîka pêktînin. Li gor lêkolînên zanîngeha Harvard, dateyên xirab salane zêdetirî 3 trilyon dolar ziyanê digihînin abûriya Amerîka. Li Yekîtiya Ewropayê jî her rengê dateyên nû bandoreke mezin li ser abûriya wê parzemînê dike û bi qasî 500 milyon dolaran Sûdê digihîne abûriya wê parzemînê. Li gora rapirsiyeke ku di nava birêveberên kompanyayên mezin de hatiye kirin, ji sedî 61 ji wan birêveberan radegihînin ku qazanca kompanyên wan bi sedema habûna dateyên durist û şirûveyên durist bûye.